Êvar baş bînerên hêja bînerên kanalê Badînan Sat bi xweşhalî ve vecareka dî jivanê me digel hewenî bû vej bû pêşkêşkirina xelekeka dî ji bername hewayê rojane bername êvara Badînan. Pîvyayekî ku babatê di vê xelekê de me bo destnîşan kirî de cihê razemendiya we bû ev bijîn çendekê xizmeta hewayên berêz bikeyn. Berêzan babatê me vê xelekê dê girda bît ser rewşa siyasî ya Herêma Kurdistanê û dîsan dûmayîk pêşhatên rîdin li Herêma Kurdistanê. Bo vê mebestê jî em rabûne bi mêvandariya zor berêz Doktor Hewar Nêrwey mamostayê Zankoyê. Mamosta tu gelek bi xêr hatî bo êvara Badînan. Gelek spas. Zor spas. Helbet berêzan hîn jî diçin bi rêya wan ji malê ser şeşeme diyar e peywendiyê digel bernameyê de bikin û her sirinc û têbînî û pisyarek aha hebîtin bigehîne mêvanê me yê vê xelekê. Mamosta eger destpêkê em behs bikeyn û ku tu wekû mamostayekî zankoyê wekû şirovekarekî siyasî xwendina te bo rewşa nûka Herêma Kurdistanê çi ye? Belê. Destpêkê spas bo vê derfetê silav û rêzê di min bo bîner û bîserê Kurd Badînan Sat baş bîtin. Ewa em ev dibînin serahet Herêma Kurdistanê berev berev proseseka dengdanê bû referandumê diçîtin. Ku ev referandume yani babetekê nîştîmanî ye ser bi çi neteweyekê yan ser bi çi hizbekê ser bi çi kesayetiyekê ve nîne babetekê nîştîmanî ye. Bûye ev babete ya bûye manşetê serekiyê nêvdewletî çi di biyavê rojnamevanî bîtin çi di biyavê dezgehê cûra cûret ragihandinê bîtin çi bi taybet ya li hemiya giringtir di biyavê seredanê nûnerê dewletê eqlîmî û yê zilhêzê cîhanî û her wesa rojhilata naverast bîtin. Seredana Herêma Kurdistanê û Iraqê tiyan ser vî babetî danûstandin û gengeşe li gel serketatiya siyasî ya Herêma Kurdistanê dikin. Ev rûke Herêma Kurdistanê û hewlatiyê Herêma Kurdistanê babetê here giring ku pê mijîl babetê referandumê ye bi serahet. Di heman dem de jî parçên diyên Kurdistanê em ê dibînin ke bi şêweyekî giştî bi tu çi hal de jiyan bi ser diben. Bi taybet Kurdistana Sûriya em ê dibînin ke Destkeftekî siyasî jî bo Kurdan li wê li wê hêdî hêdî dihête desteberkirin. Li serdemê xwe de Kurd memnûn bûn ku cinsiyeka Sûrî bidenê evrûke Kurd bi autonomiyê razî nabûn belku mihawile dikin ku federaliyetê li wê re biçespînin. Evrûke li di heman dem de Kurdistana Tirkiyê em ê dibînin di çi qeyran de dijîtin. Herwesa Kurdistana Îranê em ê dibînin çi aye. Enê evrûke dem demê Kurdan e di Rojhilata Naverast de. Hewl û bizavê têne kirin ke ew sinûrê di berî 100 sal e Sinûrê destkirdê di Rojhilata Naverast bi taybet ku netewa Kurd hatiye parçekirin careke dê ev sinûre bihêne hilweşandinê ku êkî ji wan mîkanîzmê here serekî yê yê hilweşandina evan sinûrê destkirdê serdemê Sykes-Picot de qûnayekê heta konferansa heta rêkkeftina Lozanê mesela referandumê bû serxwebûna Kurdistanê ye. Belê. Mamosta ku cenabê te amaje pê kirî ku di Rojhilata Naverast de dem demê Kurda ye. Tu dibînî ku eger Kurdan bi giştî ev delîve ji dest da çarenivê sê gelê Kurdê çi bîtin? Em te bîtin taybetmendiya her herêmekê an ku her parçeyekê ji parçeyê Kurdistanê te bîtin em bi serahet berçav werbigirîn. Em neşîn bêjîn ke ev parça Kurdistanê li Iraqê heman taybetmendiya heye nisbet ew parça dî ya li Tirkiye heye. Eger em bihê muqarne bikin evroke Ev parça Herêma Kurdistanê û li Iraqê pitir nêzîkî wan destkeftiyê dixwe siyasî bûye. Inca bi komeka fakter û egera zivrî te ve. Ji ber wê yekê hewlet siyasî bi taybet serkedetiya siyasî Herêma Kurdistanê li nito êkê nito duê heta evrike berdewam bûyne ke ke parçendiyên Kurdistanê harîkariya vê parça Kurdistanê bikin ji bo gihandina amraza xwe ya serekî ew jî hedefa serekî serxwebûn e. Bûye. Îhtimalê te layenê siyasiyê hinde hizbê siyasî ev taybetmendê berçav wernegiribin bes di heman dem de jî hindeka berçav wergirtiye jî û di heman dem de jî me divêt û nevête eger layenê siyasiyê Kurdî serasê çar parçê Kurdistanê nakok bin di fikr û raman û aydolojîlet û aydolojiyet de bes di heman dem de jî hemiya teqrîben em şên bêjin êk armanc û êk hedefayê ew jî ku xwastekê serekiyê di gelê gelên gelên Rojhilata Naverast bi taybet netewa Kurd bigihêne xwastekê di xwe yê serekî. Belê. Mamosta serkirdatiya Kurdî taybet jî di vî demî de tu çi çawa telsengînî tu çi az de dibînî? Belê. Yani ekîd mexseda te Herêma Kurdistanê, Kurdistana Iraqê ye. Bi rastî ez wesa ez wesa dibînim ke. Serkêdatiya siyasî ya Herêma Kurdistanê dest bi pêngaveka yekcar zor girîng a kirî. Min ez navê didanim dest bi rîskeka siyasî ya yekcar mezin, rîska siyasî ya kirî ku gelek cara serokê karîzmatîk gelek cara hewla bizava den ki wan rîska bikin. Çimkî ev rîskê eger serkeftin bi dest ve îne ev e bi heta heta navê wî wek serkirde, navê ew eşxasê kom wek serkirdayetiya herêmê dikin, navê wê netewê, navê wî welatî dê çîte mêjûyê de, mêjûya siyasî de. Boye boçî rîska siyasî ye? Çunke ev devere, devera Rojhilata Naverast wek taybetmendê Rojhilata Naverast babetê referandumê bo serxwebûna neteweyekî li ser neteweyeke baladest yekem ezmûna Rojhilata Naverast e. Yanî tu li Mexribê bigire, li Cezayirê bigire, heta tu dihêye bo wan welatên erebî hemî, heta derbazî Tirkiye û Iraqê û Îranê û Efxanistanê dibî, heta niha referandum bo serxwebûnê nehatiye kirin. Ev ê yekem ezmûn e, ev e zor girîngiya xwe ya heye. Belê referandum bo nimûne li Cezayirê hate kirin, bes ewa Cezayirê cêwaz bûye, ne ku neteweyekî li ser neteweyeke hukimran di Cezayirê de, belku Cezayirê Pitir referandum hate kirin li dijî dagîrkeriya Fransa bûye, li dijî kolonyalîzmê bûye bo serxwebûnê dikir. Bes li Herêma Kurdistanê taybetmendiya xwe ya heye. Û referandumê dikin ku ew netewa baladest ku hemî mafêt mafêt netewa netewên diyê ku dibêjin ew dibêjin kemîne li ji dest wergirtîne. Ji ber wê yekê referandumê dikin divên heman xwastekê ew daxwaziyê ew mafêt ku netewa baladest hey, Ew netewa dijî heman ew maf hebin. Ev gelek gelek girîngiya xwe ye hey. Ji ber wê yekê eger em bên berê xwe bidine Iraqê mêjûya wê ya sedsalî berê xwe bidine yanî netewa baladest ereb bûyne. Heta 2003 sunnî ereb bûyne. 2003 jî heta ev rûke netewa erebiya şîe baladest bûye. Ew ku em şên bêjîn li destpêka damezrandina Iraqê li 21 heta 2003 kemîneyeka sunnî ereb bi şêweyekî dîktatorî hukm li Iraqê dikir. Bes 2003 heta evroke zorîneyeka dîktatoriyeteka zorîne ya şîe hukmrê Iraqê dikin. Ji ber wê yekê êtir Kurd bi serahet ez çim bêjime te bi taybet serketatiya siyasî ya Herêma Kurdistanê bi hêvî bûyne. Heta 2003 bi zimanê çekî bi zimanê te'dayê gel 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 xwesteke Kurdan piyakî giştî diaxiftin û 2003 heta evroke jî bi zimanê dîplomasî bi zimanê xapandinê Li gel serkêdatiya siyasî ya Herêma Kurdistanê danûstandin. Ji ber wê yekê Herêma Kurdistanê serkêdatiya siyasî ya Herêma Kurdistanê bi serahet bi boçûna min gihiştîne wan baweriya ke êtir pêkvejiyan nemaye di gel hikûmeta Iraqê. Mamosta Bûbire bes van van vê diktatoriyet û vê diplomasiya te be cenabê te behs kirî ku serkêdatiya siyasî ya Herêma Kurdistanê çawa serederiyê di gel Iraqê de biketin? Belê. Yanî bi komeka fakter û mekanîzma şêm bêjim ke Çareseriya vî babetî ya hey. Yekî ji wan çareseriya babeta ew e ke bişên bi rêka mîkanîzmê nêvdewletî, bi rêka piştgiriya nêvdewletî zextê li ser hikûmeta Iraqê bikin ke xwestekê di Kurd de bi taybet ew ê destûrî, ew ê destûrê de destûrê 2005 de hatine çespandinê cêbecê bikin. Li 2005 heta ev rûke Serketatiya Siyasî ya Herêma Kurdistanê bizav kirîne. Em neşên bêjin bizav nekirîne. Her çend e kemterxemî hebûye, bes di heman dem de jî bizav kirîne ku hem layenê xwe zextê li ser hikûmeta Iraqê bike hem jî layenekî derekî ve zextê li ser hikûmeta Iraqê bikin ku ew madde destûrî ew ê ku ku mafê gelê Kurdistanî ne cêbecê bikin. Bes ew nehate kirin. Ev yekî ji wan mîkanîzma ye. Ya diya hem ya giringtir bi boçûna min wan danûstandinê cûra û cûra ew ê hatîne kirin li 2003 2005 bi taybet heta evroke Dehan danûstandinê hatine kirin gel hikûmeta Iraqê. Bi taybet bo mesela madde 140 bigire, bo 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 babetê neft û gazê bigire, bo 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 babetê mîzaniya pêşmerge wezareta pêşmerge bigire. Yanî dehan kombûnê hatine kirin. Her carekê bi her islûbekê bi her şêweyekê muhîm rêk nekeftîne. Ne tenê ez danim hikûmeta Iraqê sûcdar e belkû layenê siyasiyet Herêma Kurdistanê jî heta radeyekê sûcdar bûne. Bes Ya li hemiya baladesttir hikûmeta Iraqê pê baladest bûye. Ewan pitir selahiyat hebûne ku wan madê destûrê cêbecê bikin. Bûye mîkanîzma diya here serekî ku divên bo hikûmeta Iraqê diyar bikin wek belgeyek, mesela referandûm û babetê referandûmê ye ke êtir em gihiştîne xala dîmahîkê ew şeraketa ewa ewa me behs ser dikir ew destû ew destûrê hatiye dirkin ser binaxe û ser esasê wê şeraketê. Serahet nehatiye cîbecêkirin, nebûye ew şereke ji ber wê yekê êtir qonaxek dîmayîk e ew jî ku mesela referandûmê ye ku bo serxwebûn û Herêma Kurdistanê. Mamosta ev danûstandinên cenabê te behs kirî ku ji 2005 heta vê ew danûstandin di mabêna serkirdatiya siyasî Herêma Kurdistanê û Bexdadê hatine encamdan çi encamek hebûye? Min îşare bi çendê kir yanî rast e mirov tebît bawerî bi felsefa diyaloga Eflatonî hebîtin anku Her tim te bîte bawerî bi diyalogê hebît, her tim te bawerî bi danûstandinê hebîtin. Berdewam be. Salekê, du sala, deh sala belkû belkî sed sala jî bîtin. Berdewam bi diyalogê bide. Bo nimûne eger em behsê diyaloga sed salî, 150, 200 salî bikin, ev e nêzîka 250 sal e her tim di navbera hikûmeta Tirkiye û hikûmeta Îranê berdewam diyalog çêbûye ji bo çareseriya sinûra. Sinûrê di navbera Tirkiye û Îranê. Heta evrûke jî berdewam bi danûstandina ve mijîl in. Heta bigihene rêkeftinekê. Ev rêkeftina malûm nek hengê bes bo babetê Herêma Kurdistanê gel hikûmeta Iraqê yanî eger tu bizanî di wan danûstandinê te de hindek hindek destkeft û pêşkeftin yê yê têne di wicûdê de te tu te bawerî dê pê hebîtin û û cûrek geşbîniyek dê bo te dirust bîtin dê tu berdewam pê bide bes di heman dem de eger ser mêzo danûstandinê guftuguyê tu geştî hindek rêkeftina Bes ketu li ser wê mêzê rabûyî û derkeftî ew hemî diran dikine setla gilêşî de. Ê teban te bi warî namînîtin bi bi mêzgî bi rûniştineka dîtir û berdewamê pê bide. Ji ber wê yekê layanê erebî bi taybet layanê erebî bi taybet yanî bi van şêwazan serederê gel layanê siyasetê Herêma Kurdistanê dikir. Yanî zor zor xwe wazih e Henan Fetlahî bo nimûne mesaja wê di Parlemana Iraqê de ke got em gelek pê keyfxweş bûn ku em şiyayne Wenekên madde 140 cêbecê bibîtin anku hema ya ji nav çûyî û tiştek me nîne navê madde 140. Belê. Mamosta eger ew delîva bo Herêma Kurdistanê hatî ku li 25 mehane referandûm bête encamdan eger di vî demî de referandûm nehate encamdan Herêma Kurdistanê û gelê Kurd cavê civakê nîv dewletê de dê çawa bîtin? Bi boçûna min dê wê misdaqiyetê ji dest detin eger referandûm nehête kirin. Bi taybet Layanê siyasî Herêma Kurdistanê û li hemiya girtin berê Serokê Herêmê Mesûd Barzanî eger nehate kirin dê ew mizdaqiyeta siyasî ya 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 sanga xwe ya siyasî bi serahet lê li dest detin. Ji ber wê yekê ez di wê qenaetê de me bi hiç şêweyekê referandûm nahête paşxistin. Rast e di siyasetê de me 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 tu çê yanî me çi cara li siyasetê de sed ser sedê me nîne her tim huner e tu wê hunerê ihtimalê te car car biguherî siyaset hemî her tim dihê diguherînê. Bes babetê referandum babeteke ku hatiye çespandin di warê exlaqî de. Di warê silûkê exlaqî de. Ji ber wê yekê bi boçûna min nahête paşxistin belku bi şertekê ihtimalê tê me gelek car dezgehê ragihandinê ji serkirdatiya siyasî Herêma Kurdistanê ragihandiye ke eger zemaneteke nêvdewletî hebîtin bûn bo bo gelê Kurdistaniyan ihtimalê tê em jî dê hizirê tê de kin. Bes bi boçûna min wek çavdêrek me tiştekî ne bi navê zemaneta nêvdewletî. Çi çi dewletek zemanetê nadetin. Ne Amerîka zemanetê de, ne Ewropa zemanetê de, ne hikûmeta Iraqê zemanetê didetin bo vê babetî. Ji ber wê yekê ihtimalê tey bi boçûna min ev e şêwazekê fenneka siyasî bîtin anku taktîkeka siyasî bîtin bihête bikarînanê bo mesela bo mesela kêmkirina zextê li ser paşxistina referandûma serxwebûna Herêma Kurdistanê. Ji ber wê yekê ew ew min ew ez gehiştime wê qenaetê û bila ev li min min bila derkevîtin hewlatiyê Herêma Kurdistanê bila piştrast bin ku 25 heyvaneh referandûm dê hête kirin. Baş. Mamosta ev kombûn û seredanên vê dumahî hatine encamdan şilayê Amerîka û şilayê Tirkiye ve bo Herêma Kurdistanê kombûnên berdewamê têne kirin. Tu pêşbîniya çi ji ve kombûna dikî? Bi rastî ev e pirseke gelek girîng e. Tebîtin em seredana nûnerê Tirkiye bo Herêma Kurdistanê û Iraqê em cida bihelsengînîn nisbet nûnerê Amerîka bo Iraq û Herêma Kurdistanê em cida her duka ecendayê cidayê tey ne wek yek in. Rast e ihtimalê de her duka daxwazê ew ebît ku referandûm bête paşxistinê bes ecendaya wan berjewendiyên wan cida ne. Eger em behsê Amerîka bikeyn boçî pirseke gelek giring e. Boçî Amerîka dixwazîtin referandûma serxwebûna Herêma Kurdistanê bihête paşxistin. Bi komeka berjewendiya em şên behs ser bikin berjewendiyê Amerîka. Êkî ji wan berjewendiyê here serekê Amerîka ew e ke dixwazî referandûm bête paşxistin ew e ke çi boşayiyek bêjine political vacuum çi kêşeyek bo lêdana DAIŞ'ê nebîtin. Amerîka dixwazîtin ku çawa heta nûke hêza pêşmergey û hêza serbaziya Iraqê pêk ve kar kiye ji bo lêdana DAIŞ. Ev şêwazê pêk ve karkirin her berdewam bibît ji bo ji navbirina DAIŞê. Ev e yek. Û bi biçûna min ku Sekretertiya Siyasî Herêma Kurdistanê şiyaye qenaetê bi Amerîka bînîtin ku babetê serxwebûn û referandûm Herêma Kurdistanê çi eleqe bi lêdana DAIŞ ve nîne. Dê referandûm hête kirin û dê berdewam bît û em hazir in jî her harîkar bin gel hikûmeta Iraqê bo lêdana DAIŞê. Ma dê kartekirin ser şerê DAIŞê bîtin ku. Ne, bi biçûna min kartekineke wisa nabîtin. Hîç kartekineke wisa nabîtin. Ev e yek berjewendiyê Amerîka. Ya diyal hemiya giringtir ew e ke Amerîka hemî hewl û bizava detin heymene û hegemoniya Îranî li ser Iraqê lawaz biketin. Ev e gelek giringiya xwe ya hey. Bi taybet çawa bi rêka bi rêka nûnerekê bihêz di Iraqê de ku temsîla ecenda Emrîkî bike di menteqê de. Emrîkayê xwe hazir diket bo dengdana 2018 ya perlemaniya Iraqî mihawle diket bereyekê bi quwet dirust biketin li hember kê li hember bereyê Îranî ku bi boçûna min heta radeyekê Nûrî Malikî temsîla wê diketin. Ji ber wê yekê Evrûkeyê piştgiriya Heyder el Abadî diketin û mihawle diketin ku Kurd jî piştgiriya Heyder el Abadî bikin. Mihawle dikin ku Sunnu jî piştgiriya Heyder el Abadî bikin ku Bereyekê bi quwet dirust bibît di parleman di dengdanê de zorîna denga bi dest xwe bin hikûmeteka 4 salî ya pitir bereyekê Emrîkî di Iraqê de pêk bînîtin. Ev heye. Bes di vê de jî eger mecalê bidin bes di vê de jî di vê de jî serketetiya siyasî Herêma Kurdistan piştrast yanî nabêjim piştrastî bes pa ewan jî ecenda xwe ya heye. Yanî Herêma Kurdistanê jî siyaseta xwe ya heye. Ew heta nûke hatiye kirin yanî peywendiya Herêma Kurdistanê digel gel bi taybet bereyê Ebadî anku Heyder Ebadî bi xwe yanî baş e. Rast e Heyder Ebadî û Malikî heman ek eqliyet e û eqliyeta hukimraniya Iraqê em ê dibînin kêşa Herêma Kurdistanê digel ne ne digel eşxas e digel Nûrî Malikî yan gel Heyder bes bo kêşe bi tira digel eqliyeta hukimraniyê de hey bes di heman dem de jî em ji medvêt û nevêt e jî yanî curek kesan car car mesajê nermtir belav dikin nisbet bi kesekê ez bi xwe wek şexs ez dibînim ku Heyder Ebadî Pitir siyasetet nerm bi kar tînin ku ev siyaset nerm jî heta radeyekî xetereka cidî metirsîdartir e nisbet wan mesajên ku Nûrî Malikî rastewxwe ragihandî. Belê. Mamosta tu dibînî ku ev şerê DAIŞ Amerîka wekû bahane bi kar înî li cihê Herêma Kurdistanê tenê de ku referandûm neyête encamdan? Ne ez nadim wek bahane. Amerîka zemanetek divêtin. Yanî Amerîka pitir di warê karkirina silkê dîplomasî de zor bi sîstematîk şûl dikin. Ji ber wê ke jî serkeftî ne ser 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 biyavê nêvdewletî û cîhanî de hemî erdot hakim in, hemî erdot hazir in. Ev şêwazê sîstematîk hîç di paşerojê de ew zor bîr dikene ve proje û planê wan ê tey wenakin biçîktirîn boşayî biçîktirîn lawazî li cihekî re dirust bibîtin. Ji ber wê yekê ew bi boçûna wan ew e ke bêjin eger hat û Herêma Kurdistanê berev serxwebûnê ve biçû, Herêma Kurdistanê berev Layanê xwe yê takrewane ve nizam ew bi boçûna wan ve çû îhtimalê tey ew îstiqrara siyasî bo Iraqê dirust nebîtin û îhtimalê tey ke DAIŞ ji nav çû hêzeka dî bihête di meydanê de grûpekê dî yê tundrewtir bihête di meydanê de ku dijî ecendayê Amerîkê di Iraqê de şûr bikin ev heye yanî ew ê dî Amerîkê bes ma serketetiya siyasî Herêma Kurdistanê û Kurd û netewa Kurd û Kurdistanî jî Ewan jî bernameyê xwe heye, ecenda xwe ya heye, taybetmendiya xwe ya heye. Pêwîst e ewan jî di heman dem de berjewendiyên xwe, meseleyên xwe biparêzin. Yanî ez di wê gihiştime vê qenaetê ke parastina berjewendiyê Herêma Kurdistanê wê ramanê ye ke berjewendiyê Emrîkî wê têne parastinê. Ev zor giringiya xwe ya heye. Ji ber çi bi komeka faktera. Êkî ji wan fakterê here serekî Emrîke gihişte wê qenaetê ke serketetiya siyasî ya Herêma Kurdistanê, netewa Kurd û Kurdistanî Cihê bawerpêkirî ye bo Emrîka û bo hawlatiyê Emrîkî bi xwe jî. Ewan rastî ewan hêzeka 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 ya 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 opozisyona erebî pêkîna li hember li dijî Hafız el Esed bû nimûne. Sedan milyon dolar jî serf kirin. Çi lê hatin? Kes nemo nezanî çi lê hat. Heta ev rikê jî rexne li Obamayê tê girtinê. Bê kane ew him parê te serf kirî li ereba opozisyonê çi lê hat? Bes nûkeyê para li Kurda serf dikin. Ecenda rast e Kurda jî meseleheta xwe ye, berjewendiyê xwe ye bes ba cihê bawerpêkirî ye ser şûlkirinê ye. Mamosta di van seredanê êne kirin bo Herêma Kurdistanê tu dibînî ku ev e dibêjin referandûm bihête paşêxistin yan ku referandûm neyête encamdan? Na rast e te bîtin em lêk cuda bikevîne seredana wezîrê bergiriyê Emrîka anku sekreterê bergiriyê Emrîka bo Iraqê û Herêma Kurdistanê. Rast e babetê referandumê yê helsengûdî bû babetê paşxistinê belam esasê wê ew e ke mekanîzma lêdana DAIŞ çawa bîten yanî girîngî ew e bes ke wezîrê derve mesaja xwe digehînde berê serokê herêmê û serketetiya siyasî herêmê xwe meqsed rastewxwe behsê paşxistina referandumê yan jî kar çê belam bi zimanekî gelekî nerm bi advice bi te advice enê ez pêşniyar dikim ne ku zext zextê biketin ku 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 referandum bête paşxistin. Çunke me divêt û nevête her welatekî ke bi rastî bawerî bi demokrasiyê hebîtin nabîtin ew dijayetiya referandumê bikin. Çunke di welatê we bi xwe de jî referandum têne kirinê. Baweriya pê heye, îmana pê heye. Yani gem behsê destûrî bûn wen destûrê Amerîka bikin ke heft feqrê gelek giştî berfireh pêk têtin. Xwe ev wîlayetê ku pêk hatin ji Amerîka heft 50 wîlayetin Amerîka pêk hatine ser heza wan pêk hatine ne bi ser esasekî tundî ne ser esasê givaştinê ew wela wîlayet hemî pêk hîne nexê ser heza wan bûye her wîlayetek bi ser bixwe wek United States mane States yanî dewlet yê pêk hatin bûne 50 wîlayet an ku ez vê de min bêjim ke madem xwastekê gelê Kurd bi giştî gel wê çendê ne ke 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 gel hikûmeta Iraqê nevên bijîn gel dewleta Iraqê nevên bijîn dewleteke cuda hebît serbixwe bîtin ez bawer nakim ku Amerîka bi raste xwe pişên dijayetiya wê çendê bikin. Bes pisyar ew e ke aya berjewendiyê stratejiyê Amerîka dê çend metirsiyê de bîtin eger hat û Iraq parçe bû eger yan Herêma Kurdistanê bû dewleteke serbixwe aya dê berjewendiyê Amerîka pitir hêne parastinê aya ecendaya stratejîka plan dirêjxayen ya Amerîka dê di menteqê de pitir cêgîr bîtin yan jî dê ne istiqrareke siyasî jî bo ecenda siyasî Amerîka dest bide. Ev hemî pisyarê gelek giring in ku mirov çêtin bi rastî ser bibînît û gengeşe ser biketin. Mamosta eger hat û serkirdatiya siyasî wek ku te gotî pêşniyaza van qebîl kir û referandûm hat apaşê xist, dibînî ku ev welate careka dî bihên û golopa kesek bo Herêma Kurdistanê helken û bêj bi demekî bidanin ku bêjin di vî demî de referandûma xwe encam bidin. Ne, me ev tişte nîne. Me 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 çi erda çi erdê di nêvdewletî me nebûye. Her herêmeka bûye bûye serbixwe tu li Asya Naverast bigire piştî 91 ku bûyne dewlet tu li Yugoslavya kevin û Çekoslovakya bigire heta çiye Tîmorî Şerqî û heta tê evan dewletê vê dîma yekî nêzîka 50 tiştê dewlet piştî şerê duyê cîhanê dibûyne serbixwe û eşê bêjim çi kesekê negotiye were dewleta xwe rabigehîne belkû wan bizav û hewlê didin xwîna bû rêtî qurbaniya bû day qeyranê aborî û siyasî û komelayetî û heta dîma yekî lê derbas bûyî yê bi serê wan hatiye heta xwe xwe ragihandiye wek dewletek. Ke bûne dewlet jî her dîsan qeyran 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 şamilê wan kiriye hêdî hêdî heta çend sal lê derbas bûne bûne dewletek. Çunke destpêkê de wek dewletê te dirust kirin lawaz e ev dewlet e. Heta çend saleke vedike ji xwe hêdî hêdî serpê xwe digirin. Bûye kes nabête Herêma Kurdistanê serketetiya siyasî Herêma Kurdistanê kerem ke neve bo hewa dewlet û kerem ke neve bo hewa referandum û ke hewa çi pêwîst e jî em bo hewa bikin jî nexêr tebîtin Hewlatiyê Herêma Kurdistanê, tebîtin serketetiya siyasî Herêma Kurdistanê, tebîtin gotara yekgirtiya serketetiya siyasî Herêma Kurdistanê, zextê li ser hikûmeta Iraqê û li ser dewletê eqlîmî û her wesa Ewropa bikin ku belê ev e xwesteka me ya 100 salî, 200 salî ye, ka çend salî ye, tebîtin em serbixwe bîn. Me ceribandiye 100 salîya xwe hemiyê me derbas kiriye, hemî jiyana me ya 100 salî çi bûye, nehametiya me bûye, Qetliama me bûye, kuştina me bûye, enfal bûye û heta dîmayekê evrokê em ê gihiştine wê rêkê ku êtir xilas me yanî zor xerîb e kir mecalê bide em berê xwe bidêne. Em heta 2005 jî ke destûrê Iraqê dirust bû dirust e. Zextek ser serketatiya siyasî Herêma Kurdistanê hate kirin ke behsê federalî jî nekin bû nimûne. Bû nimûne. Ê got boş e boçî gotê xilas em dê garantiyê deyne hewe garantiyê deyne hewe ku ew qetliam li hewe hatiye kirin vêrê ve qetliam çênebîtin. Dê gotê baş e madem wisa wî delan kerem kin. Bes 2004 dê qetliameka mezin serê gelê Kurdî nemane. Daiş hat û ev qetliama mezin pêş çavê komelgeha nêvdewletî zor xerîb e bo min ku heta ev roke jî neteweyê girtî UNê biryareka xas bo babetê bo mesela cênosaydê li hember Kurdê Êzidî derneke. Rast e wan pêwîstî bi belga ye. Em hemî dizanîn. Bes ew çên belga jî peyda bikin. Ew çên heta ev roke hikûmeta Iraqê reg nedaye UNê. Yanî zor xerîb e. Rêk nedaye UNê bi taybet hindek munazimatên nêvdewletî ku seredana wan devera bikin û bi piştgiriya hikûmeta Iraqê teb'an seredana wan devera bikin ku biçin hindek belga belga peyda bikin. Yanî ma êtir zêdetir ma 2014 ev berî du sal sê sal ev qetla me serê me gelê Kurd înoy. Zêdetir çi dî divêtin yanî bi serahet. Belê ya li hemiya ew dîtir ku. Ku xwesteka gelê Kurd û Kurdistanî ye li vê re de ew e ke êtir tevî layenê siyasiyet Herêma Kurdistanê bi dîmahî bînin van muzayedêt hizbayetiyê bi serahet. Mamosta em dînin ser wê bes eger em behs ser hindik bîn ku tu dibînî fişarên zêdetir ser Herêma Kurdistanê bihêne kirin da ku referandûmê yanî bête paşexistin yan ku neyête encam dan. Bibûre eger pisyara xwe dubare bike ev e. Tu bijî ku fişarên zêdetir li ser Herêma Kurdistanê dirust bibin bo encam nedana referandûmê. Nema givaştin dê hebin dê berdewam bin ev givaştine yanî dê berdewam bin ev givaştine pitir heta evroke bi şêweyekê zaravî bûye şêweyekê nivîsarka bûye bes di warê emelî praktîzekirinê de heta nûke me çi nedîtiye yanî gelekê dibêjin dê sinûr hêne girtinê bi taybet Tirkiye û Îran nizanim ev wekî givaştinekê li ser ser Herêma Kurdistanê. Bi boçûna min ev tişte nehate kirin. Eger hate kirin jî wek bi taybet zor behsê sinûra dikin jî eger bes rêjeyeke em danî rêjeya 100 sal sedê me nîne ku sinûra bigirin. Hîç ev tişte nîne. Ihtimala mesela ku ev ticareta çêbî di navbera Îran û Herêma Kurdistanê bêjin rojane bo nimûne 100 milyon tonê nizam çi tên ihtimala bikene 50 milyon bo nimûne he. Yani ev wek nimûne ne ihtimala nehête girtinê jî bes wek nimûne. Ez behsê gelek cem behsê sinûrê di navbera Tirkiye û Ermenistanê kir. Yani germagermê şerê Qerebaxê de Azerbaycan û Ermenistan û ke tûşî şerekê ewîdî bûyne di vê re de Tirkiye piştgiriya Azerbaycanê dikir. Tirkiye heta nakokê dijwar jî gel Ermenistanê hebûyne jî bes heta heta dîmahîkê jî çi sinûrê dixwe gel Ermenistanê negirtin. Uca çi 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 ew yeka wesa ticarî jî gel wan hin mezin nebûye jî. Miqarine gel Herêma Kurdistanê ku nêzîkî sala 2013 ez nizanim ka li gor hindek lêkolînê ve nizanim ka çend rast e jî 12 milyar dolar ticaret gel Herêma Kurdistan û Iraqê hat hate kirinê. Ez bawer nakim ku Tirkiye bi sanayî bişêtin, bi sanahî ser vê meselê bişêtin ew dê bike we dergeha bigirîtin. Em behsê Îranê jî bikin ku tu dibînî ku van welatan berjewendiyê dixwazin Herêma Kurdistanê de ne ku ew berjewendiyên xwe ji nav bibin ji pêxemet hindik ku referandûm neyête encam dan. Bi boçûna min referandûm dihête kirin. Referandûm tiştek zor ew dî nîne. Yanî hind tiştek rojane referandûm gelek welata tête kirin ser biçûktirîn babet. Ser biçûktirîn babet. Bes min got serasê Rojhilata Naverastê işte ew kulturê kulturê demokratîk me nîne ku teqabila wê çendê biket ku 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 layenek divêtin wan jî taybetmendê xwe hebît nisbet wekî layenê di ku çi heye. Yani hêşta ew cûre eqliyete durist nebûye di Rojhilata Naverast de. Kêşeya di vêre de heye. Ji ber wê yekê teqabila referandûmê jî eke bi rastî baş e bo zor boçî êkê Tirk netewa Tirk her tişt hebîtin bes pa netewa ku dî qewmekê dî heman ew tişt nebîtin yan farsek yan erebek. Yanî ev e gelek giringiya xwe ye hey heta evrûke heta evrûke Kurd bi rêka Tirka beşek in ji sîstemê siyasî yê nêvdewletî. Kurd li Iraqê bi rêka Ereba beşek in ji wê enzûma rêkxistina siyasî ya nêvdewletî. Kurd li Îranê bi rêka Farsa beşek in ji wê Savernîtiya em bêjim siyada serweriya nêvdewletî. Yanî bizana em ê li 2017 dijîn di vî sedî de ku ewa behs ser dikin û mafê mirov û demokrasî û nizanim çi û globalization û ewlemiya û heta dîmahîkê heta ev rike jî netewe Kurd bi rêka Ereba li vê re beşekî ji sîstemê nêvdewletî, sîstemê siyasî yê nêvdewletî. Ez dibêjim guneheka geleka siyasî ya mezin e. Yanî xwesteka gelê Kurd ka çi ye Bi bêyî kêşe bila bihêne çareser bikin xwe çi ew dî nîne. Yanî eve ye bes di heman dem de jî bila em me cûrek ew muhebbet nebîtin, ew cûr ewge nebît, ew cûra utf me nebîtin. Siyaset kirin, siyaset wekî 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 çiyayekê befrê ye di behrê de bes serê wê tenê biçîkê li derê ji ber wekî ya dî hemî huner e. Hunerkirin e tebî tu bi şûl bû wê çendê bikey. Mamosta cenabê te behs li girtina sinor e kirin û ku tirsek lev xelkî jî peyda bûye tu dibînî ku eger Ev çende derkeft rast û sinûr hatine girtin, bedîlê wê dê çi bîtin? Ez bi xwe di wê qenaetê de nînim ku sinûr wê bihêne girtinê. Û ya di wê jî me divêt û nevêt e ke evrokê Herêma Kurdistanê şiyaye bi gelek mekanîzmê cida cida hewl û bizavkirîne ku wan Destkeftê xwe yê yê aborî heta radeyekê biparêzin. Rast e heta evrokê Herêma Kurdistanê pitir piştbestin bi bi sekterê neftê û gazê kiriye bi mixabinî ve. Bes di heman dem de jî ev tu sê saleke sekterê kiştûkaliyê tête pêş. Ev ev destxweş destxweşkeriyeke bi serahet evî hêşta bihêne pêş. Sekterê bi taybet yê yê bazirganiyê gelek giringiya xwe ya heye. Sekterê şerîkata gelek zêde zêde giringiya ku bi serahet heta ev rokê Herêma Kurdistanê û hikûmeta Herêma Kurdistanê neşiyaye di vî silkî de zor şûl bike ku şerîkata bînîtin. Çunke dewlet bi sê tişta ve pêwîst e. Hêza hêza dewletê êk şerîkat hebin, du kiştûkaliya bi hêz bîtin ya ya jî serçewê sirûştî bi taybet neft û gaz û eve hebin. Ji ber wê yekê ez di wê qenaetê de me ke Herêma Kurdistanê heta radeyekê bû mesela kiştûkaliyê paldanek hebûye, teşcîek hebûye ku pitir giringê bi vî babetî bidin û ez wê qenaetê de me ke nûkê Herêma Kurdistanê şê di vî silkî de heta radeyekê xwemalî siyaseta xwemalîzekirinê tetbîq biketin. Ya dî jî dimînîtin di warê rêkxistinî de ka çend şêweyekê rêkxistinî hikûmeta Herêma Kurdistanê lanê siyaset Herêma Kurdistanê tu car û heta dîmayekê şên wa ew berhemê ku li derve daxilî Herêma Kurdistanê dibin şên heta radeyekê xetekê bidane dîwarekê bidane pitir piştbestinê bi sekterê navxwe bikin. Belê. Mamosta Giran bêne li ser Herêma Kurdistanê û layanên me yên siyasî çiliya ser û ser wan pêtiviye bikin ku di vî demê de ji bo encamdana referandumê ji bo serbixweya Herêma Kurdistanê. Bi boçûna min gelek rêke cuda cuda wê heyn bes halê hazirê ya li hemiya giringtir rêkxistina navmala Kurdî dibêjinê gelek giringiya xwe ya heye ve zêde zêde yanî zêde zêde wek çekekê gelek bihêz ev tête tête berçavkirin hewl û biza bihênedan ke projeyekî yekgirtî hebîtin li enê siyasiyê Herêma Kurdistanê. Hemî ehzabê siyasiyê baladest tu bigire, tu li partî bigire, tu li yeketiyê bigire, tu li yekgirtû bigire, tu li goran bigire, tu li komel bigire û heta li enê diyê siyasî û û hemî wan pêkhatê diyê cuda cuda li Herêma Kurdistanê dijîn, hemî pêk ve wan projeyekî yekgirtî hebîtin ji bo serxistina referandum û encamê referandumê zêde ev girîngiya xwe ya heye. Ya dî mînîtin fakterê dîtir ku tune pêş ez danim derece du, sê û çar heta çi de dîmayekî bes derece êk êk deng bin. Eger jî eger jî lanet lanet yet yet hizbî anku hizb ser binemayê aydilojiyê xwe êk deng nebin belam bila cemawerê Herêma Kurdistanê hewlatiyê Herêma Kurdistanê bila ew êk deng bin. Bila nebêjin pa çunke mesajê serkedetiya siyasî yet hizba Heta dîmahîkî wek yek nabin dihên guhurînê ev rûke bû nimûne di navbera partî û bisûtneva goran bû nimûne girjiyeke hey şik tê de ne dihat yek belkî nêzîk de ev girjê bêne çareserkirin. He yanî bi hindek mekanîzma û rêkeftina kêşê wan bêne çareserkirin bigihine êk ve. Ya dît minî cemawer cemawer nabî xwe bigihîne wî astî ku yanî ev e babetê serkirdayetiya van hizban e ku xwe bigihîne êk. Bila hewlatî xwe tûşî van kêşe û qeyranan nekem serahet. Ku ew jî mabeyna xwe de qeyrana dirust bikin. Yanî bila em şêweyekê şêweyekê giştî berê xwe bidêne babete, bi şêweyekê neteweyî û nîştîmanî em berê xwe bidêne babete. Ev gere dê girîngiya xwe bît û heta radeyekê dê bi boçûna me eger ev bihête parastinê he mirov çavekê neteweyî û nîştîmanî berê xwe bidetê dê zext mirov çê zextê li ser serketetiya siyasî hizba jî ketin ku bi rastî pêdaçûne wê di kesayetiya de xwe de bikin ku hêdî hêdî berev nêzîkbûna rêkeftinê biçin. Mamosta tu dibînî ku heta nûket vî demê jî de ku em çend şiyayîne vê yekdengiyê vê komdengiyê parêzîn û em çend şiyayîne nav mala Kurdî re bikin wek welanên siyasî li Herêma Kurdistanê. Uca ev e bi boçûna min du du rêkê cuda yê te. Yek eger layenê siyasî Herêma Kurdistanê çend hewl û bizav kiribin ke xwe bigehîne ê ku gotarek wê yekgirtî dirust bikin, Bes layanê dî rêka dî ew e ke layanê derekî me yê tey, destekê derekî me yê tey ku wenakin ev layanê siyasiyê Herêma Kurdistanê bigihene êk, êk deng bibin. Çimkî ew dizanin hebûna gotara ku êk girtiya serketetiya siyasî ya Herêma Kurdistanê metirsiya li ser berjewendiyê wan. Ji ber wê yekê ew wenakin. Ya duwê jî me divêt û nevêt e ev dewletê zilhêzê di Rojhilata Naverast wekî Tirkiye û Îran. Vane tecrubeka gelek dirêjxanî ya mezin a heye ser ser astê siyasetkirin û hukimranî û ser astê dewlet dewletdarî ser astê destkeftê di berjewendiyê de stratejîkê dirêjxanî û kurtxayên. Evane pitir tecrubeya heye. Evane dergehê vane jî pitir nêzîktir e hem nisbet bi Ewropa hem nisbet bi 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 rojhelata bi rojhelata dûr bigire yan jî bi rojhelata Cunûb Şerqê Asya tu bigire heta çî bo Hindosîn wekî Îranê. Ji ber wê yekê jeopolîtîka herêmê jî gelek giringiya xwe ye. Cografya siyasî herêma Kurdistanê jî zêde zêde giringiya xwe ye. Welê kiriye ku kuspê serekî bû hebûna gotara ku Yekgirtiya Siyasî Herêma Kurdistanê dirust bibîtin. Yanî komeka faktera me ye tey. Bes em neşên van faktera hemiya danne ser milê serkedatiya siyasî Herêma Kurdistanê. Nexêr gelek tiştê tey jî li derveyê quwet û derveyê quweta layenê siyasî û serkedatiya siyasî Herêma Kurdistanê. Me divê to nevê de çunke Herêma Kurdistanê sinûr gel behrê nîne. Ev jî ev bi xwe jî babetekî metirsîdar e. Û çunke Herêma Kurdistanê sinûrê tu dewr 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 derdûrê wê girtiye ji wan kesa ew ê naxwazin Herêma Kurdistanê bigihîte wan destkefkê xwe di bala wekî serxwebûn. Ji ber wê yekê jî serkedatiya siyasî ya Herêma Kurdistanê jî gelek cara teqabila vê çendê tê, gelek cara jî tenezula li mewqifê xwe de dikin fî sebîl bo parastina hawelatiya Herêma Kurdistanê û netewe û nîştîmanê Herêma Kurdistanê de. Mamosta Gem bêne ser karxistina parlemanê bi dîtina te ku çi kar tê kirin rewşa nû kê kiriye? Bi mixabînî ve dibêjim nedebû ku parleman hatba hatba pekxistin vî şêwazî. Ez nabêjim ka kî sûcbar e, bes ez wek xwe dibînim hemî sûcbar in. Partî sûcbar e, Yeketî sûcbar e, Yekgirtû sûcbar e, Bizûtneweyê Goran sûcbar e, heta dikeve komele. Yanî ev pênc hizbê serekî ku dibêjin hikûmet kabîne 80 pêkîno ser binemayê binkefirawan ev ez sûcbar im bi boçûna min ku perleman ev e bi serê perlemanê înoy. Û ez tu cara jî derecê nademe ku derece ê kî bûye û heta dîmayekê nexê herê bi şêwazekê pê berpirs bûye ji bo pekxistina perlemanî. Mixabinî ve yanî nedibû perleman hatibe pekxistin. Zêde zêde giringiya xwe ye ku perleman di mowekî gelek nêzîk de bihête bihête aktîv kirin û çalak kirin. Miqarine gel gelek welatê nêv welatê welatê cîhanê ku bi rêka referandumê serxwebûna xwe ragihandiye her perlemanê çi rêk jî nedabûrê perlemanê yasa jî bû nederê xist bû. Bes nabêt em bihê miqarine gel Herêma Kurdistanê bikin. Çunke derdorê Herêma Kurdistanê ew welatin ew ê ku naxwazin Herêma Kurdistanê bibîte welatekî dewleteke serbixwe bi serahet. Ji ber wê yekê nabêt em biçûktirîn muberrer bideyne dest dewletê eqlîmî û Ewropa û Amerîka biçûktirîn muberrer em bideyne. Anku biçûktirîn xala lawaziya me nabêt me hebîtin. Madem gelek dibêjin perleman pêwîste bête aktîv, pêwîste yasayek li perlemanê derkevî zor îhtiyacê ye. Bi biçûna min bila perleman aktîv bibîtin. Bila yasayek li perlemanê derkevîtin bo babetê referandumê. Heta bo babetê piştî referandumê jî zor giringiya xwe ya heye ve. Belê mamosta eger beriya demê encamdana referandumê hatiba diyarkirin eger yasayek ji perlemanê derketiba ta çend dîtina te şer'iyeta pitir civakê nîv dewletî jî de pê hête. Ne min got min gelek welat me yê te li dinyayê de ke referandum kirin bo serxwebûnê Kosovo baştirîn nimûne ye bo nimûne her çi tişt li perlemanê nederkeft. Çi tiştek nebûye. Bes piştî hingî perlemanî de piştî ragihandina referandumê li perlemanê de yasayek bo derêxist. Ev me heye. Bes min got çunke Herêma Kurdistanê taybetmendiya xwe ye. Eger berê referandumê yasayek derkevî bi boçûna min wek çavdêrek dê gelek gelek baştir bît û dê pitir di berjewendiya gotara yekgirtiya siyasî ya Herêma Kurdistanê bîtin. Belê mamosta eger parleman hate kara kirin û dîsa ve layanên siyasî hemî li ser mêza danûstandinê kom bîn û hemî bîne ê kodeng kodeng min tu tu nabînî ku nûke de berê nexir em sehkenê dirust bîn nexir niha de tu nabînî ku ev bere ji hemî namîn û welatiyên herêma Kurdistanê ji hemî dê bibine êk deng û ji ber ku layanên siyasî ne yê serperiştiya van hemî welatiyan dikin eger layanên siyasî hemî ê bibine êk deng hemî li ser mêza danûstandinê kom bibin ku em bêjin rêjeka baş eger eger em bêjin dê referandum serkevî jî rêjeka geleka master di referandumê de dê dengî belê den. Li çi welatê dinyayê çê nebûye ku wî welatî bizav kiribin berev serxwebûnê biçîtin yan berev referandumê her tiştekî hebîtin ku sed ser sedê hemî êkdeng bin, sed ser sedê hemî li serxetî bin. Û ev ê ji min jî wergire li her referandumeke li her deverekê hat bîte kirin eger rêja dengê erê pitir ji 90 sedê bin ew dever ne devereke demokratîk e. Eger rêja 50 heta 55 li sedê jî bîçin ew dever ango ew referandum referandumeke lawaz e. Ev ê ji min wergire yanî ya dît mînîtin xwasteka her kesekî her kesayetiyekê Herêma Kurdistanê ye ku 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 hemî serkirdayetiyê siyasî Herêma Kurdistanê, hemî ehzabê siyasî, hemî nizanim çi heta dîmayekê ew ê ku pê berpirs vî babetî hemî êk deng bin, êk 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 mesec bin. Ya dî bereyê nexêr hebît û nebîtin ew jî bereyeke yanî bila şûlê xwe biketin pêwîst naketin layanekê dî caba û bersiva we bide bi serahet yanî yanî pêwîst nake tu hûn babetî zor biqoliye ve berev kêşê dî ve biçin yanî Ev heye ya dî wek reya min a şexsî yanî nedebû bi rastî ev rûke de bereyê nexêr bihête dirustkirinê. Rast e min baweriya bi demokrasiyê hey. Demokrasiyê de jî adeten berê cuda cuda hene bo mesela referandumê, bo mesela hilbijartin û heta dîmayîkê. Bes ya Herêma Kurdistanê babetê referandumê babetekî hestiyarê neteweyî, babetekî hestiyarê nîştîmanî ye. Ev e yanî ne yanî yanî meqsed min vêre de dibêjim berê nexêr mesajê wan çi ye yanî divê çi? Mamosta min jî vê pirsiyarê Xwesteka serekî wa çi ye yanî? Min jî vê pirsiyarê bigihînime cenabê te ku tu dibînî çi armanc ji berê nexêr hene? Yanî mesele ev ye ku bo min zor min ez zor lê geriyam ku ecenda wa bibînim. Projeyê wan bibînim. Ka wan çi proje heye? Min çi proje nedîtim serahet ku ez bizanim bixwînim dîv biçim Eger tiştê balkêş tê de hebin, ez jî bêjim okey hinde tiştê wan ê balkêş e. Min çi tiştek nedît. Nexêr bo nexêr bo êsta ke ew dibêjin baş e kengî. Yanî bo min zor xerîb e. Ha belkî wan dixwazîtin ke hikûmeta Iraqê bi quwet kevîtin. Belkî ew dixwazin planê planê nêvdewletî bi taybetî eqlîmî ev dewlete bi quwet kevin û hêz bikevin û ev bereyekî girtî yê Tirkî, Îranê, Iraqê ser bigirîtin yê danûstandina ve. Îtir ez nizanim mesaja wan ew bîtin ku we nekin ev herême berev herêmeka serxebû serxebûnê ve biçîtin û ez nizanim. Çunke min ecenda rast ez lê geriyam projeyê wan min çi nedît ez berê xwe bidem bixwîn. Çunke tu bereyekê radigehînî te bîte projeyek hebîtin. Te te bîte proposalek hebîtin. Ser wî esasî ser wî proposalî tu bideye desthewlatiya min ew proposal nedît. Hema rêka dezgehekê ragihandinê û ragihandek mesaje û em nexêr û ê baş e bila nexêr e bes eger çi bû çî nexêr. Yanî min ew tişt nedîtin ke xwesteke wa çi ye serekî. Bes ew ez têgihiştîm ez tu wê qenaetê de me ku destekî derekî di nav vê meseleyê de hey ji bo ku ji bo ku ew gotara siyasî ya yekgirtî nav Herêma Kurdistanê pert û bela bikin bi taybet di navbera Yeketî û Partî de bi taybet di navbera Yeketî û Partî ku ez ku ez tu wê qenaetê de nînim ku ev ev destê derekî wesa yê bi hêz û bi quwet ku bişêtin evê projeyê nîştîmanî ku ku van hizbê siyasî 16 hizbê siyasî ragihandî ku bişên pert û bela bikin. Belê mamosta li vê tu dibînî ku eger serkirdayetiya siyasî ya êkdeng nebît bi taybet jî ser pirsên niştîmanî dê çi kartêkirinên xwe yên silbî hebin? Êk eger em mifal ji mêjûyê wergirîn ne mêjûya dûr mêjûya nêzîk em wergirîn me dîtiye ke ji navçûna bereyê siyasî anku bizavê siyasî bigire xwestekê tu serekî bigire heta dîmayîkê êk ji wan fakterê here serekî nebûna bereyekî girtî bûye xwe dûrkirin ji berjewendiyê kesayetî ev jî xwe babetekî gelek girîng e ku gelek car mêjûyê de me dîtiye serkirde serkirde hebûne yê Kurd û Kurdistanî yanî xiyanet xiyanet li bizava siyasî ya xwe kiriye bizava siyasî ya Kurdî kiriye. Yanî ev e fakterê serekî ne ya dî jî bi boçûna min yan hemiya ew dîtir ew destkeftê ku ev rûke behra siyasî behra siyasî û aboriya Herêma Kurdistanê bi taybet ke piştî şerê şerê DAIŞ û piştî wî heta ev rûke hatî yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê hewlatiyet Herêma Kurdistanê û bi taybet pêşmerge yê bûne sîmbolek yê bûne sîmbolê sîmbolê berxwedanê serahet li hember li hember terorê nêvdewletî yê hatiye pesendkirin ev ji min wergêre çi dewlet bîtin çi civak bî civakê Kurdî bîtin wek civakekî sîkuler wek civakekî elmanî ku teqabula hemî netewekê bikin ku teqabula hemî edyana jî bikin ku teqabula. Milyona awara jî bikin. Yani em ê dibînîn mezintirîn kûsp hewlatî Herêma Kurdistanê bi nimûne bi xwe çêkirî di warê aborî de ha di warê aborî de ku fî sebîl ev awara jî bijîn. Yani çend rêja kareba bo nimûne ya parêzgeha Dihukê heta rêjeyek hatiye ewî dikirin bo hatiye mezaxtin bo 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 wan awarê Herêma Kurdistanê de jîn. Xwe ev jî destkeftekî gelek siyasî yê giringê siyasî ye Herêma Kurdistanê ye. Yani Evroke hebûna van awara ku te çavê xwe lê kiriye xudan û wek hewlatî wek hikûmeta Herêma Kurdistanê tu tu dişêyî wek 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 amrazeke siyasî jî bi kar bînî, tu dişêyî wek wek kartek jî bi kar bînî li hember komelgeha nêvdewletî. Belê ev e çend sal em ê çavê xwe dêne vane wek wek dewleteke serbixwe em ê çavê xwe dêne ku hikûmeta Iraqê wê siyada xwe serweriya xwe neşuye wan wan awara xudan û xudan bikin û bihewînin. Belê. Mamosta eger em behs li ser Dîsan encamdana referandûm û serbexweyê bikin ku li beriya nûke jî gelek delî vebû miletê Kurd çêbîne lê ev delîve ji dest dane. Tu dibînî ku eger ev delîve jî hate ji dest dan ku bi sedan salê dî jî ka careka delîveke hosa dê bo me desteber bîtin yan jî ne. Gelek cara belkî hindek hewlatî bêjin welahî diktor gelekî geşbîn e û gelek her tişt perfect e û nizam her tişt dirist e û ne bi komeka komeka pêşniyar jî me hebe komeka rexna jî me hebûne her tim belam rexne girtin û pêşniyarê me jî di cihê xwe de Di hindek silkê dî de, di hindek gavê dî de me ev tiştek girtîne yanî bi curet ve em hatîne pêş gelek biyava de. Ya dî evêş min bila bihête wergirtinê eger ev ev destkeftiya niha ku ku li ber dest gelê Kurd û Kurdistaniyan de ye eger ji dest biçîtin ez bawer nakim ne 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 50 sala 100 sala dî ez bawer nakim zivik de be. Hiç guman tê de ne guman di vê re danîne. Yanî Nûke baştirîn derfet e. Êk, Tirkiye ya di qeyraneke navxweyî de dijîtin. Rast. Derdorê wê jî girtiye ji neyara berê xwe biderê. Kêşa digel Qibrisê hey, kêşa digel Yûnanê hey, kêşa digel Rûsî hey, kêşa digel Îranê hey, kêşa digel Iraqê hey, kêşa digel Sûriyê hey. Tirkiye di qeyraneke navxweyî de jî dijîtin. Kêşa bi taybet ya digel hawlatiyê xwe yê Kurd li Kurdistana Tirkiyeyê de yê hey. Rast. Ev e. Eger em behsê Îranê bikin em bînin ke komelgeha nêvdewletî Zexteka anku embargoya ya ya aboriya dane ser ha baykota aboriya dane ser Îranê. Yanî Amerîka derdorê Îranê Îranê muhasire muhasire kirî. Eger em behsê Iraqê bikin em ê dibînin ke Iraqê çi jiyanê çi yanî yê dîmahîktirîn emrê xwe de dijît. Emrê xwe yê girtî de dijîtin piştî sal sala. Yanî qoynaxa dîmahîk e ku Peter Galpin dibêje the end of Iraq. Yani dîmahîka Iraqê de 2007 kitêba xwe belav kiriye. Yani ev rûke navê Iraqê dana dana dewleteka ya feşel. Dewletê feşel zor nêzîkin ku parçe bibin. Bes eke dewleteka lawaz bît ne. İhtimalê de piştgîriyê bihê tekirin ku xwe bi quwet bêxin. Bes ya feşel e ji ber wê yekê ev pênasa dana ser ne min komelgeha nêw dehan kitêbê derkeftî ka pênasa dewleta feşel ya kê gotî ew dewlet feşel in ke ihtimalê te bihêne parçekirin. Çunke şêweyekî te'dayî ev dewletê ya çêbûy, sinûrê wê yê çêbûy, ji ber wê kî feşele pa hewlatiyê tu wî sinûrê de dijîn ser xasek û hezekê tu wan ne wê mihawila dikin ku ser xasek û daxwazê tu wan sinûrekî nû bihête dirustkirinê. Mamosta mamosta bibore eger çend salekê nî de ev delîve me ji dest da çend salekê dî çêbîtin Iraq ji careke dî xwe ser pêt xwe re girtin gelek kartên fişarê yên zortir ser me bi kar bînîtin. Wisa nabînî? Baş rast e yanî ev boçûneke gelek cihê xwe de can e ji bi boçûna min yanî otonomiya salet heftê ya bû nimûne he dewleta Iraqê yanî hêza pêşmergey şiyaye çûket hikûmeta Iraqê bişkênîtin tenezilê bo hikûmeta bo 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 serketetiya wî serdemî ya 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 hereka siyasî ya Kurdî ji serketetiya Barzanî nemir bikin. Sala beyan beyanname 11 ya Adarê salet heftê ya derê xist. Otonomî bû cara yekê wek wek wesîqeyek heta ev rûke jî ku me ya hey berdest Kurda da Kurda. Çunke hikûmeta Iraqê ya lawaz bû mecbûr bû tenezula biketin. Bes ke hikûmeta Iraqê bi quwet û hêz keft êtir ev tişte hemî ji bîr kirin. Halê hazir jî eyn wesa ye. Eger Hikûmeta Iraqê çunke yê qoynaxa lawaziya xwe de dijîtin yê tenezula diketin. Mamosta tu dibînî ku Deqekê eger vê mecbûr yê tenezula diketin. Tenezula bo serketetiya siyasî Herêma Kurdistanê diket. Bes wextê bi hêz keft biçiktirîn tenezul jî pişt. Ev şimû eger biçiktirîn tenezul jî bi Kurdan nake. Mamosta tu dibînî ku di vî demî de eger referandûm û serbixweya Herêma Kurdistanê hate encamdan ku em taybet jî behsê Iraqê bikin bijîn fişarên serbazî li dijî herêmê bi kar bînîtin. Carê halê hazir ez bawer nakim ev fişara serbazî bihête bikarînane û ez wê qenaeta dinê jî ku fişara serbazî bihête bikarîn di mewdayek dîrxayîn dan jî. Bes îhtimal e tê hindek kusk dirust bibin bi taybet di wan deveran de ew deverê ku sipayê Iraqê û pêşmergê gihiştîne êk. Îhtimal e tey. Bi taybet min hindek melumatê di we girtî ku roj bi roj Iraq, hikûmeta Iraqê sipayê xwe vedikişîtin Hecd Şe'bî wê re cêgîr diketin. Îhtimal ev e bîte metirsî. Bi taybet bi wan bi wan deverê ku sindoqa danêbû mesela referandûmê ew dever in ew ê ku nûke pêşmerge rizgar kirîn deverê kurdî, kurdistanî ku di heman dem de jî bo nimûne Xurmato mesela dus Xurmato îhtimalê te ev e. Yani li wan deverê ku nêzîk bin sipayê Iraqê û yan Hecd Şe'bî gel hêza pêşmerge îhtimalê te wê re hindek nakokî hindek ew dî kişmekiş dirust bin bes bawer nakim bi şêweyekî sistematîk sertaserî ku kêşeyeka hêza serbazî hebît ez pê qenaet dînim ku tiştekî wisa çêbibîtin. Belê Doktor Hewar Nêrayî mamostayê zankoyê zor spas ku tu digel me de mêvan bûyî. Gelek spas bo vê derfetê. Zor spas. Belê berza niha jî em hatine dumaya xeleka xwe ya Evrikê ji bernameya xwe ya rojane bernameyê êvara batînane et samayîn û xelekeka dî û babetekê digihîne eke xwedî harîkar û piştewanê me hemiya bîte bi xatra xwe.